Girê Mozan ê dîrokî di pêşengehekê fotografî de li Qamişlo hat nîşandan. Roja Çarşemê li Qamişloyê Desteya Turîzm û Şûnewaran ya Herêma Cezîrê pêşengehek fotografî li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê li dar xist. Pêşengeha ku di bin dirûşmeya Zanista Arkeolog ji bo pêşerojeke ciwan bi alîkariya şandeya Amerîkî ya ku di Girê Mozan de kar kiribû hat lidarxistin û bi beşdarbûna gelek sazî, deste û kesayetan hat destpêkirin. Ristem Ebdo cîgerê Hevserokatiya Desteya Turîzmê û Şûnewaran dibêje ku ev yekemîn pêşengeh e li ser asta Sûriyeyê tê lidarxistin û li gorî Ebdo cîhwaziya vê pêşengehê ew e ku navnetewî ye ku beriya niha li Îtalya û Beyrûtê hatibû lidarxistin û niha li bajarê Qamişlo tê nîşandan. Ji xwe cara yekemîn em karin bêjin li Sûrî tê pêşkêşkirin ew jî li Qamişloyê. Ev pêşange bêtir yanî derbarê dîroka Orkêşê, dîroka Girê Moza û him jî mukteşefatê wêna yanî. Ji xwe armanc vê pêşangehê çi him pênasîn û danasîna dîroka herêma Xabûr a jorîn ku girê Moza wek girekî yanî herî balkêş ku dîroka wê vedigere 3000 sal berî zayînê jî him jî wek nameyekê ji bo cîlê nih, nifşê nih ku karibe van cihên şûnwarî biparêzin û xwedî lê derkevin yanî. Dîroknas Elî Hemdî ew jî beşdarî di organîzekirina vê pêşengehê de kiribû. Dibêje ku divê şûnewar bêne parastin û armanc ji vê pêşengehê ev e. Hedefê me ji vê pêşengeha ne îro nû gel karibin parastina şûnwarê xwe bikin. Ev şûnwarê me yekem berî 3500 salî berî zayê ê kalkê me horiya bû. Hêjaya gotinê ye ku Girê Moza yê ku dikeve navbera Amûdê û Qamişloyê yek ji girîngtirîn girên şûnewaran e li ser asta Sûriyeyê û vedigere serdema Hûrî û Mîtaniyan. Gelek şandeyên biyan di girde lêkolîn û lêgirîn kiribûn mîna şandeya Amerîkî ya Zanîngeha Los Angelos bi rêveberiya Giorgio Boccilati ku ji sala 1984 an ve heta beriya şerê navxweyî li Sûriyeyê li gir kar dikir. Şehnaz Ehmed xwendekara Zanîngeha Rojava beşê dîrokê ye. Dibêje ku ev pêşengeh ji bo xwendekarên beşê dîrokê yan Zanîngeha Rojava pir girîng e. Civakê de em karibin ji wan re şîrovekin girîngiya va şûnewara çiqasî heye, çiqasî gelan tê de jiyan kiriye, em ê wek xwendekar çawa karibin biparêzin, çawa karibin van tişta wek pirtûka jê çêkin yan wek meceleya jêr çêkin û bidin nav civakê belav bikin. De ji bo ku civak hemû jî karibe di dema pêşerojê de li va şûnewara xwedî derkeve û wana biparêzê û her nifşek bide nifşê dîna. Hêjaya bibîrxistinê ye ku di destpêkirina şerê navxweyî ya Sûriyeyê re cihên dîrokî û şûnewaran yek ji girîngtirîn jêderên aborî bûn yên hêzên tundraw mîna DAIŞ'ê û rastî wêrankirinê û xerakirinê hatibûn. Û li gorî pisporan ku deverên di bin parastina Yekîniyên Parastina Gel YPG de deverên ku herî ewle bûn ji bo şûnewaran û cihên dîrokî li vê deverê hatin parastin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.